Temaşvanên hêja we di demên dawî de gelek bûyerên qezayê li tevahiya Sûriyê bihîstin û dîtin. Ji wan pir bi êş bûn. Helbet ev qezayên çê dibin sebeb hene. Ji nav wan lezbûn, her wiha kesên bê qoçan yên ku nezan erebeyan dajon. Li kêleka wê jî binerin ev şewqê han. Binerin ev û ev yê zîno ji wan re dibêjin. Goçavên ajokaran digirin. Ew jî dibi ser sebeb ku bi dehan jiyana xwe ji dest bidin. Helbet îro em bi trafîka giştî re derketine weke hemleyekê dane destpêkirin da ku rê li ber van qezeyan bigirin. Niha ji bo naskirina vê pêngavê yek ji endamê Rêveberiya Trafîka Giştî ya bajarê Hesekê me re ye. Hûn bi xêr hatine mala we ava. Gelek spas. Niha bi rastî min dîtin yanî we dewên zîno vedikirin we ew xelk bi we re alîkar in. Bi rastî yana hemla me timî Dewam e. Timî dewam e. Em hemla me ser fêmê nuqta muhim dewê zînon. Dê hadis fetra yani gelek hadis çêbûne ji ber dewê zînon. Wek dibîne me alim giş sekinînin çi çi muxalif çi dewê zînon em radihêjin. Fêmê em radihêjin. Ji bo em alem şiyar dikin jî. Mesuliyet siyê we de ya. Mesuliyet siyê me de ye. Em ji alem şiyar dikin. Qeder imkan alem hebkî teqeyid jî pê kirine. Bora alîkar in xelk. Xelk alîkar in. Yani wilon wilon ya. Hûn baş e hûn wek ceza li wan dixin ya na? Erê ekîd. Muxalefe em dewra sadirî û muxalefe jî heye. Belê ev gotinên yek ji rêveberiya trafîka giştî ya bajarê Hesekê bû. Niha em ê li ajokaran godar kin. Ajokar vî karî çawa dibînin? Karê trafîkê çawa dibînin? Helbet ev bareke li ser milê trafîkê ye ku bi rastî me dîtin yanî helbet riyên me jî yê nava bajaran de ew jî ne alîkar in, ajokar jî hin gotinan dispêrin vê meselê. Hûn çawa dibînin? Anha me got, me got heqê wan e lazim gişa rakin. Me got heqê wan e ne me dî we radikir. Me got lazim giş rabin ji bo me re zan kî hundirê seherê de yî û kî kî ne tê de yî. Û dew tew xerabtir e bi şevê. Bi şevê tew xerabtir e ji vê ya. Gelek derba yanî em dew çiqas de şîrîn ji wan re Ev dewê zîno dikevt mere ber xwe nabîne bi derve kere. Saeta we xweş be. Lazim gem giş iltîzamê bi qanûnê bikin. Gelek hewadis çê dibin ji diwana taban ne bes dewê zîno. Hêviya me gi van riya jî riyê xerabe wan ew çê bibe. Ji ber xelk dewê zîno pê dixin ji ber ji ber riyê me xerabe ne. Ne îşarat hene ne ew ew xetê ser rê hene.